Akrê bajêrekê dîrokî yê kevn e. Ji bilî ku gelek cihên şînwarî û geştyarî lê hene, çendîn berhemên çandinê jî bi nav û deng e, mîna birinc û simaq û hijîr. Hijîra Akrê li ser astê parêzgeha Duhokê navûdengiyeka baş heye. Hebûna seqayekê xweş û fênik û aveka tazî bergekê kesk kiriye ber Akrê û rez û baxên fêqî li nav û derveyê bajêrê hene. Akrê navûdeng e hijîrê wê çimkî cihekê sar e, ava wê şiva baş e. Ev e. Ev hijîre bo gelek bajar a çî derpê Hevlêrê tên, Duhokê tên. Bo gelek cihê alem tê bo mirebayê dibet. Ereb tên gelek cara tên qesabê li wir. Em cemaetek bete sîpeyîk bete bajarê rojê em lê vedikeyn. Ev e ne qes û hijîrê di Akrê. Ev e qişila Akrê ye. Li di vê qişilê çendîn berhemên xumaliyên deverê têne firotin. Lê fêqiyê şemiya zortir tête dîtin hijîr e. Bazarekê baş li ser hijîrê heye û ji layê hevwelatiyên Kurd û geştyarên Ereb ve bo Dihok û Hevlêr û jêriya Iraqê û hindek caran jî bo derveyê welatê diçît. Geştyar axlebe qesta lêre dikin, vê hijîrê dikirin, xwe heta Ewropa dibin. Îhtîmal heye ev rûke vê demeyê bikirît, hêvarî tewre siyar bît ev şivel li Ewropa bixwit. Xwestin Ereb di selo kirin bo manta xwe bene. Bene Bexda, bene Besra, bene Mîsal. Hel heyva heşt ya heye heta heyva deh. Piştî ngî dibîte jîrek ku dî derdikevêt ya poyîzî dibêjinê. Ya poyîzî şî heye. Nûke hêşto çênebîye ew jîr çênabî heta bîte heyva deh û yanzdeh. Çendîn corên hijîra li Akrê hene, lê ya ji hemiya baştir û bihatir hijîra Ehya Beg e. Dîsan çendîn renga mifa jê tête dîtin, her wek bo xwarinê û mirebayê. Hijîra heye ya bênotî zêtir digetê. Hijîra heye tafske, hijîra heye sorxal e. Hijîr gelek new'ê tên. Îca bi nisbet Akrê ya meşhûr e li Ehya Begî. Çaku ev hijîrê têne firotin axlebe Ehya Begî ne. Hindî Ehya Beg e ya bê pît e. Hindî hijîrê xêr menteqe ne hindekê teyn ew bêjnê bênotî û ew ew pîtê pê ve. Hindî Ehya Beg e Ehya Begî pît pê ve nîye ya hilî ye û hijîrîş li Ehya Begê xweştir nîne. Hem bi mirebayê êkem e Tu tişt li hijîra Ehya Begî xweştir nîye bo mirebayê. Çaku hijîra Ehya Begî xir nîvek wê vekeve hekî dûnî ye. Yanî xwe dê bêjin hing vîne di nav de. Hijîra Akrê tameka xweş û taybetmendiya xwe heye. Ev e jî bûye egerê navûdengiya wê. Eger tu jî çûye geştekê, seredana Akrê bike û tama van hijîran taqî bike. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Akrê.